جێدەرنا خۆجەهی سووری بەڵاو کرن. دۆ یەکشەمێ 15 بارهێلگر و ئۆتۆمبیلên leşkerî li dergeheke Ferlûsîn li bakurî Idlibê derbasî devera kêmkirina asta şer lê devera Idliba Sûrî bûn. Li gorî heman jêdaran, karwanê leşkeriyê Tirkiyê bi alavên endezyarî dîwarên hazir ji bo amadekirina navendên nobadariyê li ser dirêjehiya Riya Info ya Navdewletî bar kirî bûn. Jêdaran amaje kir ku niha kar li ser amadekariyên lojîstîk ji bo çaksezkirina Riya Info û rakirina şûnmayên şer ji aliyê hêzên Tirkiye ve têkirin. Da ku rê li ber encamdana dewriyên Tirkî-Rûsiyên hevbeş bi temamî were vekirin. Girêdayî heman mijarê rewangeha Sûriya mafê mirovan roja şemiyê belav kiribû ku hêzên Tirkiyê karwanekî leşkeriyê din ku ji 6 zirîpoş barhêlgirên pêdiyên leşkerî û lojîstîk di nav wan de çekê dijberê balfiran pêk dihat. Derbasî devera kêmkirina asta şer li Idlibê kir. Li gorî heman jêderê û dê berdawamiya derbasbûna karwanên leşkeriyên Tirkiyê de ji Sûriyê re hejmara zirîpoş, barhêlgir û alavên leşkeriyên Tirkiyê ji piştî ragihandina Agirbestan û gihiştiya 1900 alav û barhêlgir û zîrîpoşê serbarî 1005 leşkerî. Li aliyekî din û girêdayî şer û pevçûnan li ser Riya Infor jêdereke xwecehî ji radyoya Rêbaz re roja yekşemê ragihand. Hêzên Tirkiyê gundê Eldibis yê li ser Riya Infor ya Navdewletî li rojavayê navçeya Ên Îsayê li bakurî Reqqayê bombebaran kir. Herwiha şer û pevçûn di navbera grûpên çekdar û Qesedê de li nêzî bajarokê Sîda encam dan. Di 27 vê mehê de jî hêzên Tirkiyê gundê Sîda li gundewarê Ên Îsayê li bakurî Reqqayê bombebaran kir bê ku zanyarî derbarê zirarên canî werin nas kirin.